Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji pêxemberê ummetê jiyana pêxember aleyhissalatu vesselam em dixwînin di behsa herba Xendeqê. Herba Xendeqê yanî ku derdorê bajarê Medînê kolan ji ber ku neyar nikaribe êrîşê ser wan bike. Di sala pêncê hicrî de piştî hicretê sala pêncan. Serokê Nedîriyên Cihû, Qureyşî û Xetefanî û hin qebîlê dîtir. Serokê wa Nedîriya ê Cihû û serokê Qureyşiya, Qureyşî û Xetefan. Van her sê qebîla û hinek qebîlê dîtir. Vana civandin hev û li ser şerê mislimanan peymaneke eskerî bi kar anîn. Peymanek girêdan. Got em ê hene şerê mislimanan bikin. Navekî vê dibê Herba Ehzaba. Yanî gelek hîzb, komelê kafiran lev gihane hev û got herin herba mislimanan bikin. Weke niha got bê NATO. Yekîtiyên Navnetewî, Birleşmiş. Tamam. Endamê vê peymanê yanî ê ku ev peyman girê dane ê girîng Cihû bûn, Qureyşî û Xetefanî. Yanî evane ê sereke bûn. Cihûyê Nedîriya û Qureyşiyê Mekkê û Xetefanî. Teva haziriya herba misilmanan kirin û artêşeke mezin yanî ordiyeke mezin ku bi her cure sîleh hatiye çekdarkirin pêk anî. Yanî sîlehê hingî bê çi bûn? Tam yanî haziriya we amadekariya we hebû. Seydama Qureyşî ne misilman bû Seydama? Na Qureyşî bavkê pêxember bû aleyhisselam hemû wan îman nanîbû. Hemû wan îman nanîbû. Gelek ji we ne Ji qebîla Benî Qureyşe ji wê Di vê herba ku ji hêla siyasî ve Cihûyan û ji hêla eskerî ve Qureyşiyan bi komutaniya Ebû Sufyan rêveberiya wê kirin de, nava hêla wê ya siyasî Cihû bûn, Yehûdî bûn. Evana pîlan û siyaseta wê çêdikirin û ji hêla eskerî ve Qureyşî bûn. 6000 şervan ji Xetefaniyan û 4000 jî ji Qureyşiyan û qebîlê dîtir di zik hev de 10,000 leşkerê şervan cih girtin. 10,000 eskerê şervan ê ku şer dikirin. Evane hemû bi hev re wê werin herba misilmanan. Dema pêxember bi vê peymanê xeberdar bû, misilman kom kirin. Pêxember pê hesa ku haziriyeke wiha li heye, rabû misilman kom kirin û di derheqê meselê de şêwra xwe bi wan kir, moşaweret kir, kam çawa bikin. Ji xwe îşê Pêxember aleyhîsselatu wesselam her wekî ku Xuda gotî, Weşawîrhum fil emrî, di îş û kar de moşaweretê bi wan re bike. Tişta ku wehî derheqê wê de ku nehatibê, hûn ê di nav hev de moşaweretê bikin. Lê ku wehî derheqê wê de hatibê moşaweret nîne. Di netîcê de qerara Mislimanan li ser mayîna li Medînê û parastina wê sekinî. Yanî qerar dan ku em ê li Medînê bimênin, gava neyar hat êrîş kir em ê bajarê xwe em ê biparêzin. Em ê parastina wê bikin yanî em dernakevin. Qerar li ser vê hate sekinandin. Selmanê Farisî vekirina xendeqê li dora Medînê pêşkêşî pêxember kir. Selmanê Farisî ev fikrê heda wan û ka em dora Medînê em bikolin. Selman hat ji wê dirê tê. Navê te ew e. Selmanê Farisî vekirina xendeqê li dora Medînê pêşkêşî pêxember kir û ev pîlan ji hêla mislimanan tevan ve hate qebûlkirin û pêxember emrê vekirina xendeqê da got dora Medînê got bikolin. Ha, yanî ev pîlana herbê li welatê Ereba hê nebû. Ewil Selman li welatê Farsa ku ev tişt dîtibû, Ev ji bo dîtibû ev fikir ji pêxember re got, Mislimanan jî eciband. Wê bêjê a çend kîlometre ne, wê payre wê jî ji me re bêjê. Meresê de. A. Ji xwe Medîne ji sê milan ve teht û dar û baxçe bû. Yanî leşkerê neyar nedikarî ji wan her sê milan ve hûcûmî Medînê bike. Sê mil, lat bûn, teht bûn, dar û baxçe bûn, ji vê hêlê ve nikarîbûn werin. Ha milek tenê vekirî hebû. Ew mil tenê kolan, yanî hawîrdor ne kolan, milekî Medînê kolan. Musliman dest bi vekirina xendeqê ji wî milî ve kirin. Pêxember jî mîna sehaban dişixulî yanî xendeq dikola û ew jî bi ax û toz dibû. Ne ku yanî pêxember wê herê ji xwe re li malê xwe vezîrênê, li kêfa xwe mêzênê, bixwê, vexwê û eshabiyê wî bikolin, na, pêxember jî bi eshabiyê xwe re di kolanê de bû.